Rayedarên metroya Medlîn gazî hunermenda kir ku harîkariya wan bikin da ku gerîde rênmayên hikûmetê yên dûrketina civakî bi cih bînin û kapasiteya 125 derbas nebin. Armanca wê pêşniyarê ya şûmpiyan ji bo her hunermendekî dareştina rengan e ku bala mirovan dikişîne û wan di metroyan da kêfxweş dike. Bi vê awayî 10 hunermend hunera xwe ji bo şerê dijî vîrusa korona bikartînin. Di nav metroya Medlîn de şûmpeyên rengîn çêdikin da ku xelk bizanît li gor rênmayên dûrketina civakî li kê derê bi ewlehî rawestin. Ellos hicieron un diseño que además tiene Wan dîzaynek çêkir ku ji aliyê hunerî û teknîkî ve pêk dihat. Ji ber ku wan berêxwedana cûreyê bûyağê kanê çawan bi erd ve bizeliqînin da ku ji bo mawayekî bimîne. Me berêxweda binê rayexa metroyê jî û me dît ku divê ew rayex her 4 salan carekê bê guhertin. Ew ji bo bûyağkirinê hatine dîzaynkirin. Berêxwe bidê ew proje bi awayek hunerî hatiye çêkirin, mirov dişêt hunereka ciwan di nava trênan da nîşan bide. Rêveberê metroyê Thomas Elaja dibêje hunermendan ev proje bi keyfxweşî qebûl kirine û bûyağên herî baş li ser vagonên trênê bikarînane. Wan bo me pêşniyarek ciwan kir ji bo vê hunera estetik û jêhatî. Em wê ji bo rêvîngan çêdikin da ku li ser şûmpeyên rengîn rawestin, dûrkeftina civakî bi cih bînin û di trênan da kapasite ji 135 derbas nebin. Li gor medyaya herîmî 114 vagonên metroyê bi 20,604 şûmpeyên rengîn hatine xemilandin.